چتeyên Daişê bi armanca qirkirina civaka Êzîdî Sisiye Tabaxa sala 2014 bi hovîtiyeka mezin berê xwedan Şengalê Başûrê Kurdistanê. Çeteyan li Wirkum ku jiyên mezin li dijî Êzîdiyên Şengalê pêk anîn û bi hezaran jinên Êzîdî ravandin. Wê demê ku qaş û pedekê rêveberiya Şengalê dikir ji bo parastina yek Êzîdî yek gule li beramberî çeteyên Daişê berneda û bi ser de jî ji wir reviyan û civaka Êzîdî bi tenê hiştin. Di derbarê mijarê de hevserokê Yekîtiya Êzîdiyên Efrîn û Şehbayê Silêman Cafer got armanca çeteyên Daişê ji êrişa Sisiye Tabaxê qirkirina civaka Êzîdî ji kokê bû. Daesh xeter bû ji ber ku armanca wan tunekirina êzidiya ji holê giştî. Wê ji ku dest pêke ji Şengorê. Şengor devera herî mezin ya êzidî lê diêşin ser wê esasê êriş kirin bi alîkariya hin hêza, hin partiya, hin dewleta bi rastî bi hezara xort û mêr kuştin û jin û keç revandin çûn sûka firotin yani di qurunê bîstiyê da keça jina difroşin hev tiştekî bê exlaqiye. Herwiha Cafer tekeskir ku çeteyên Daişê bi êrişa li ser civaka Êzîdî dixwest vîna gelê Kurd bişkîne da ku serokê xwe Erdogan wekî Sultanê Osmaniyan nîşan bidin. Armanca wan şikandina îrada Kurda giştî êziya taybet û armancak siyasî tê hebû da got serokê çeta niha alim tê nas kirin Erdogan bibe Sultanê Osmanlı. Hêjayê bibîrxistinê ku yekîniyên parastina gel YPG ji Rojavayê Kurdistanê ber bi hewara civaka Êzîdî li Başûrê Kurdistanê veçûn û ji bo parastina wan ji xetariya çeteyên Daişê seferber bûbûn. Bi saya YPG bi hezaran Êzîdî ji hovîtiya çeteyên Daişê hatin rizgar kirin.